Roj baş temaşevanê hêja. Di bernameya Kurdî hîn dibim de em dîsa bi hev re ne. Em ê îro dîsa li ser alfabeya Kurdî, em ê vê carê li ser tîpên bêdeng bisekinin. Heval hûn jî bi xêr hatin. Me di bernama derbasbûyî de em li ser tîpê dengdêr yan yê bi deng em bêjin sekinîbûn. Îro em ê li ser yê bêdeng bisekinin. Ji tîpa ewil yanî em bêjin ya bêdeng ji bêyê em ê dest pê bikin. Tîpa Mamoste ê tîpê bêdeng çend Tîpê bêdeng di kurdî de 23 ne. 23. 23 ne. Belê em bêjin tîpên tîpên bêdeng. Tîpê bêdeng 23 ne di kurdî de. Em ê ji tîpa B dest pê bikin. Belê B bi şeklê B tê xwendin weke me gotî bêdeng yanî wextê ku tu dibê bê ê jî tê cemê ne weye. Belê em dixwazin ji vê ne peyvekê kî dixwaze bêjê kerem ke cîhat. Bang. Bang. Belê. Bang. Bang çi ye? Kî dixwaze bêjê? Bang. Mamoste ez Kerem kî. Wexta ku diya me re banga me re dike em dibêjin bang. Belê yanî em wextê ku em hîtabê kî dikin em dengê xwe hil didin em dibêjin filan kes banî filan kes kir yanî bang kir ne weye ev maneke wî ye wekî dî em ji bo ezanê jî em dibêjin ne weye em dibêjin melê bang da wextê ku em bêjin mela diba kê xelkê dibê werin nimêj bikin li herêmna belkî nayê gotin Lê li herêmna dibêjê bang, li herêmna jî dibêjin ezan. Em ê binivîsin vêna dîsa li vê kujê peyvê nayên zanîn. Bang bi maneya ezan. Belê, peyveke dî kî dixwaze bêje kerem ke Gulsum? Bilûr. Bilûr. Belê. Te got çi? Te got bilûr. Ne weye? Bilûr. Erê, em vêna kipçikî dirêj dibêjin, em dibêjin çi? Bilûr. Ne weye? Ne bilûr. Bilûrvan. Bilûr. Erê, bilûr yew ke cureyeke em bêjin muzîkê ye, pif dikinê, ne weye? Û yek wê dibêjin jî dibêjin çi? Bilûrvan. Ne weye? Belê. Mamoste min di helbestek de bîstû digot ez bilûrvan im. Tu wê helbestê zanî? Na, ma ez bike te nizanim. Ez her tişî nizanim. Belê, em borî ji bilûr û bilûrvanê. Belê, em dûv re hatin tîpa C. Belê, ji C, C weke ku em dibêjin C tê xwendin, tê gotin. Belê, kî dixwaze peyvekê kerem ke Gulsum? Cil. Cil. Belê. Ev jî peyveke me xweş e ne di kurdî de. Cil bi çi manê tê gotin? Ez ji we re bêjim. Bi dîsê manê belkî hene. Cil li herêm ne ji bo em bêjin bi tirkî dibêjin çi em ê binivîsin? Gîsî dibêjin ne weye? Cil. Mamoste elbîse. Li herêma me dibêjin cila re wexta ku merî xaliya re dibêjin. Belê. Li herêm ne ji bo em bêjin elbîse bi tirkî, ji bo kinca dibêjin cil. Weke me gotî îsa li herêm ne dibêjin kinc. Ne weye? Û li herêm ne ji bo em bêjin merşikê yan jî berekê, wextê xaliyekê jî dideyne erdê, li erdê rast dikin, dibêjine wê re jî cil an jî cilik piçûk dikin. Ne weye? Dibe ka cilikî li vê derê rast kin. Ne weye? Belê maneya wê tê guhertin çekî. Piştî cê re, şe piştî cilê re kî dixwaze bêje kerem ke? Civat. Civat. Belê ev jî peyveke me xweş e. Ne weye? Civat. Civat çi ye? Wextê ku em bêjin di taxekê de, di gundekî de gundî li hev digihêne hev di maleyekî de an li odeyekê ne weye? Û ji xwe re diştexilin, em bêjin hîkayet e mesela dibêjin. Dibêjine wê dîwanê re dibêjin çi? Dibêjin civat an jî dîwan. Ne weye? Navê bernameyeke me jî heye. Mamoste, mamoste evet Mehdî Mutlu pêşkêş dike. Dibêjin çi? Navê civat û kila malûma di dîroka Kurda de em karin bêjin di çanda Kurda de ev gelekî meşhûr e. Li gundekî an jî li taxekê, li meheleyekê xelk digihine hev û dengbêj çi dikin? Strana dibêjin û xelk jî li we guhdarî dike, dibêjine wê re çi? Civat û dibêjine ew stranê dibêjin jî dibêjin kilam. Ne weye? Yanî an stran an jî kilam dibêjin. Belê civat peyveke gelekî xweş e. Em ji cê bibûrin. Dixwazî çêkin pirsin heye? Na na mamoste. Em bûrîn. Çê. Peyveke me din jî çê ye. Kî dixwaze peyvekî bêjê? Tîpekî me kerem ke. Çavkanî. Çavkanî. Ne weye? Çavkanî. Em dixwazin vê jî. Maneya binivîsin. Çi ye çavkanî? Kî dixwaze bibêjê? Tirkî dibêjin kaynak. Ne weye? Çavkanî Çavkanî bi maneya tirkî kaynak. Yanî ku însan jê feydê digirin ne weye? Di mijarna de jê feydê digirin dibêjin were çavkanî. Kerem ke Gulsum ji bo wî çi? Çepik. Çepik. Belê. Çepik çi ye? Em bêjin Çepik, îşareta keyfxweşiyê ne we? Wextê ku em keyfxweş dibin. Çepika lê dixin. Belê, ku keyfa me tê, em destê xwe li hev dixin, em dibêjin wêre çi? Çepik. Belê, em ji çê bûrin, çêkî hûn bixwazin heye ji bo çi? Em bûrîn, em hatine tîpa D. D eynî weke ku em dibêjin, weke D tê gotin. Kerem kin, kerem ke cîhat. Ji bo D derew. Derew, belê, derew em karin binivîsin. Peyveke çawa ye? Peyveke xweş jî bê manaya wê nexweş e, ne weye? Derew tiştekî ne baş e. Li herêm jî dibêjin vir, ne weye? Ku yê ku derewa dike em dibêjin derewker an jî yê vira dike em dibêjin virker, ne weye? Belê. Derew. Kerem kin, peyveke dî kî dixwaze Hesen kerem ke. Dengbêj. Dengbêj, belê. Yê ku helbesta dixwînin. Belê. Wana dê dengbêj ne wisa ye? Dengbêj, bi rastî dengbêj jî peyveke xweş e. Me niha piçekî behsê kir ne weye. Yanî di dîsa di dîroka Kurda de di em bêjin çenda Kurda de ev gelekî tiştekî xweş e. Em bêjin cudatiyek e. Belê dîroka me gelekî nehatiye nivîsandin belkî li gor em bêjin netewê dî. Lê belê va dengbêje bi dengê xwe û belkî bi saza xwe ew dîroka kevin gihandine îro ne weye. Û axlebe jî em bêjin kurdê ku piçikî kurdewar bin, em bêjin ku kultura xwe, çanda xwe hezm kiribin, hej dengbêja dikin ne weye? Hinek jî hejê nakin, tiştekî nabêjin wan. Belê. Em bûrîn ji deyê, em bibûrin. Em bibûrin Gulsum. Bêje, kerem, kerem ke. Dar. Dar, dar heye û dêr jî heye ne weye? Dar, dar çi ye? Em bêjin mesela axaç bi tirkî ne weye? Dar. An jî sopa û dêr jî heye. Dêr çi ye? Bi tirkî dibêjin kilîse. Em karin wê jî binivîsin. Dêr. Em dibêjin bi tirkî kilîse. Mesela ev peyv em karin bêjin gelek insan vê zanin. Lê birê di nav em bêjin ştexaliya xwe di nav peyva xwe de bi kar nayînin ne weye. Mesela dibê ez çûme kilîsê. Lê belê maneya bi kurdî heye em dibêjin em çûne dêrê. Yanî ne weye dêr heye navê. Em gihane kîjan tîpê? F. F. Kî dixwaze bêje? F jî eynî weke navê em dibêjin F. Vî şeklî dixwînin. Kerem Kerem ke Hesen Fêm kir. Fêm kir. Fêm kir. Fêm. Em karin bêjin fêm an jî belkî fêm. Û fa bi dîsê şekla tê gotin ne weye li gor em bêjin herêma tê guhertin yanî em bêjin yekê ku ez bê fêr bûm ez elimîm em dibêjin çi fêm Mamoste li herêma Urfê dibêjin Rihayê ez wisa bibêjim dê fam. Fam belê weke me gotî tê guhertin dibêjin fam hinek dibêjin fahm hê jî dixine nav de hinek dibêjin fêm hinek dibêjin fêhm. Hê dixine nav de belê. Em bû bûrin ji fê em hatine ge. Kerem ke em pêşî binivîsin tîpa xwe ge. Bibêje Gulsum. Hedê bû Gulsum dersa me xilas. Gor. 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 Ez bi hema me derseke dî de ev peyv gotibû an na? Gor. Ne gotibû. Gor. Gor em dibêjin çi? Ji bo tirbê, ji bo qebrê. Ne em dibêjin gor. Kerem ke cîhat. Gamêş. Gamêş. Belê. Gamêş çawa te bîra te? Nizanim hat. Gamêş. Cî da hatî. Çê gamêş? Ga û mêş hatine cem hevdû be gamêş. Ne Gamêş. Te eleqa bi hev re nîne. Ne Gamêş em bêjin li herêm ne dibêjin çi dibêjin manga. Belkî bi tirkî bêjin ne vare çi? Bêjin boğa ne weya? Gamêş em vê jî binivîsin. Bi tirkî dibêjin boğa. Belê. Lê filan kes weke gamêşekî ye ne wê? Yanî gî mezin. Ew manda. Erê. Em ji gamêşê bûrin baş e dibê me ne wê? Hesen tu çi dibêjî? Gîha. Hesen tu li min tu li min guhdarî nake dibê qey. Min got ji gamêş bibûrin. He em bigihine dereke dî. Gihandin ne wê belê. Erê. Belê ku Gihandin. yek ji derekê diçe derekê em dibêjin çi? Em dibêjin giha filan derî yan jî derna dibêjin gihişt. Ne wê? Dibê ez gihiştimê hinek jî dibê ez gihamê. Belê em hatin H ser tîpê H. H çawa tê xwendin? H. Lê di vir de em karin bêjin hûrguliyek heye ez ê li ser bisekinim. Kî dixwaze ser hê kerem ke. Dibêjin hemê ya da he. Belê di kurdî de weke hûn zanin hê tenê heye li nav alfabeyê de ev tîp tenê heye. Lê belê telafuza wê em karin bêjin di gelek pey ne di geleka de di hindik peyvna de weke hê tê gotin. Mesela em bêjin ji bo hê em dibêjin çi? Em dibêjin hêvî. Hêvî. Hêvî çi ye? Yanî em bêjin bend ne weye an jî bi tirkî em karin vê jî binivîsin hêvî peyveke gelekî xweş e. Ne weye hêvî çi dibêjin? Ümîd an jî umûd ne weye. Belê hêvî me got. Ji xeyvê me got telafûzeke piçikî jê cuda heye weke em dibêjin herî. Ne weye. Mesela dibê çi? Dibê ez nav heriyê de mame. Nav heriyê de. Herî weke vê tîpê nayê xwendin. Ne weye. Ku em bêjin ez nav heriyê de mame maneya wê xira dibê ne weye. Maneya wê tam nayê fêmê. Yan jî em dibêjin hemî. Ku em bêjin hemî çê nabe. Ne weye. Çikî em karin bêjin telafuza vê ji ya hê em bêjin cuda ye. Ne weye. Nabêjin hemî. Em bêjin çi? Em bêjin hemî. Wextê ku yek bêje ez û hevalê xwe hemî çûne mektebê, çûne dibistanê, wî wextî yekê bê ev nakê ji nû kurdî fêm dike. Ne weye. Weke ku bê yekî ecemî ye. Kerem ke. Ew hemî hemî du du me tune we? Na, yeke tenê. Hemî. Hemî. Ha, yeke tenê ye. Lê belê telafuza wê ji heyê cudatir e. Çikî li vê nakê divê em dîqet bikin. Belê. Hemî. Em borîn, em gihane çi? Em gihane jê. Jê. Belê, kî dixwaze bêje jê. Jê em bêjin di gelek zimana de nîne, lê belê di kurdî de em bêjin tîpekî gelekî bi qedr e. Yanî bêje ku hevokeke me jê tê dine bê kêm e. Ne weye? Mesela dibê ez ji vir çûme vê derê, Ehmed jî hat. Yanî jê dewamî tê bikaranîn. Belê. Kerem ke Hesen can. Jîr. Jîr. Ew keçikeka pir jîr e. Jîr e. Nê me kurik jîr nabin xey. Kurikekî pir jîr e, ne we? Mesela kurikekî pir jîr î. Tu zehf belî nakê jî. Belê, belê. Ne we? Belê jîr. Ne em çay jê zîrek re ne. Maneke vê dî jî zîrek e. Bêjin çi jîr. Yanî yê jêhatî. Yê zekî. Ne bi tirkî bêjin çi? Zekî. Jîr. Belê. Kî dixwaze peyveke dî bêje jê kerem ke. Jiyan. Jiyan em karin bêjin. Ne we? Jiyan. Rengê jiyanê. Rengê jiyanê. Bi rastî li vir de me jiyan ji beriya yê tîpa yê me î nivîsî em bêjin zimanzanin jê gelek jê vê nakê qebûl nakin dibêjin beriya yê yê î nayê nivîsandin dibêjin lê belê me nivîst çikî em bêjin hûrgulîne zehf kûr tê de hene em niha li ser vê nasekinin. Kerem ke. Jeng. Jeng. Belê. Jeng jî peyveke kurdî gelekî em bêjin bi qedr e. Em dixwazin vê jî binivîsin. Jeng. Jeng çi ye? Kî dixwaze bêjê? Jeng. Kerem ke. Bi tirkî pas. Pas. Ne weye. Tirkî em dibêjin pas. Ev kelîme jî em dikarin bêjin di nav gel de tê zanîn lê belê zehf nayê bikaranîn. Ne weye. Mesela dibêje deriyê me pas girtiye. Gelek jê nabêjin jeng. Lê belê em karin bibêjin ku jeng ji zû de hatiye bikaranîn ne weye. Ez ê nimûnekê bidim. Mamosta dîsa li herêma Rihê divê zeng. Belê em karin wê jî bêjin. Yanî çikî şeklê wê cuda hene. Hinek jê dibêjin zeng weke te gotî. Hinek dibêjin zengar. Ne weye. Ev tîpê wê hene lê belê ev kelîme ji kevin de em karin bêjin heye. Melayê Cizîrî jî di di helbesteke xwe de di serê em karin bêjin çarînê dibêjê. Çawa dibêjê? Dibê newaya mitrib û çengê fîxan avête xerçengê. Were saqî heta kengê neşoyin dil ji vê jengê. Dibêje saqî heta kengî em dilê xwe ji vê jengê, ji vê pasê naşon, em paqij nakin. Belê em karin bêjin belê niha 400 500 sal jî ev peyv hatiye bi kar anîn. Belê. Em ji jê bûrîn. Erê. Hûn jî bûrîn? Em bûrin. Em em dibêjin bûrîn, hinek jê dibêjin bihûrî. Ne we hinek jê em carna dibêjin derbas bûn. Ne we? Derbas bûn. Bûrandin, bihûrandin, derbas bûn. Belê. Jê piştî jê çi heye? Kê heye. Kê. Ke çawa tê xwendin? Eynî vî şeklî ke. Ne em karin ferqa vê û kûyê an jî qafê ji hev. Divê em cuda bikin ne weye. Ev K ye ewa dî Q ye. Belê. Kî dixwaze bêje ji K yê Cîhat Kerem ke dibêje? Kevok. Kevok. Belê te peyveke gelekî xweşik got Cîhat. Ji ber çi? Ji ber ku K jî peyvin hene ku bi şeklekî dî piçikî telafuzayê tê guhertin. Weke çi? Weke me got kevok, em di vir de vê nake nabêjin kevok. Ne weye. Em piçikî dijdênin. Ne weye. Em piçikî dişidênin. Yekê hişk dikin. Ne weye. Em nabêjin kevok, em dibêjin kevok. Ne weye. Mesela em dibêjin çi? Weke çi bêjin? Dibêjin kerî. Kerî pêz min. Kerî. Weke çi? Bi tirkî dibêjin çi? Sürü. Em ê jî binivîsin. Kerî. Bêjin sürü. Mesela tu vê nakê bêjê kerî manaya wê tê guhertin ne weye. Yani pey peyv xelet tê fêm kirin ne weye. Mesela tu bêjê yekî re ma tu ker bûye ji dêla vê tu bê ma tu ker bûye manaya wê xira dibe û ez bawer dikim lê xistinekê jî bixwin ne weye. Divê çikî baldar be yê ku ji nû kurdî fêm dikin ji nû kurdî yê ji nû kurdî hîn dibin divê çi bikin li kê û keyê çikî dîqet bikin çikî baldar bin ne weye Hesen. Tu nebêje kîrê ma tu kerî tu bê ma tu kerî tiştekî dî ye tu bê ma tu kerî tiştekî dî ne divê çikî ser wê bisekinin. Belê. Peyveke dî kî dixwaze bêje? Kerem ke Hesen. Kom kuj. Kom kom em bêjin em ya em behsa kuştinê nakin ne ne çêtir e. Kom kom çi ye? Ku mirov tiştekî bide hevdu bênê buwara hev bênê cem hev em dibêjine wê re kom. Tirkî dibêjin çi? Kom çi ye? Tirkî dibêjin grûp ne weye? An jî dibêjin çi? Dibêjin yixin. Ne weye bi her du maneye tê gotin. Grûp an jî yixin. Em kurdî dibêjin kom. Belê. Ji kê re tiştekî dî hûn bêjin heye? Çikî kê ferqa vê di xwendinê de em bikin. Kerem ke tê çi got ben? Na. Kerem ke. Kew. Kew. Em karin kew jî bêjin. Ne weye? Kew. Te ku te got kew telafuza wê ne weke ya kew. No. Kew eyrî. Em bêjin kew eyrî. Kew çi ye? Tirkî dibêjin keklik. Ne weye? Kew. Keklik. Mamosta em em keklî re dibêjin kewê gozel. Kewê gozel. Li rihê wir wisa Belê. Kewê qenc ne? Kewê ribat dibêjin, kewê gozel dibêjin. De di kultura Kurda de jî em karin bêjin cihê kew tiştekî cuda ye. Belê. Li herem û Urfê pir li kewê gozel hez dikin. Wana li mala xwe xwedî dikin. Belê xwedî dikin. Yani ne ku em bêjin li herêma Rihayê em karin bêjin Li hemî herêmê Kurd e, ne wê dera ku Kurd lê dijîn ez karim bêjim li her derê jî qedirê kew heye, ne wê? Wisa ye. Belê. Em dixwazin piştî kê re çi bêjin? Lê. Lê heye. Em vê jî bêjin. Lê. Weke lê tê xwendin. Kî dixwaze bêjê peyvekê ji bo vê? Lêkolîner. Lêkolîn. Belê. Lêkolîn. Lê ko lîn an jî lêkolî ner. Ne weye? Ê ku li tiştekî digerin. Belê. Ev peyv ji çi tê? Ji kolandinê tê. Ne weye? Bi tirkî dibêjin kolandin çi? Dibêjin kazmak. Ne weye? Em bêjin kolan kazma. Kazma jî di maneyê hene lê min nakevine wir de. Kolan Ti tiştekî derekî bikolî bi tevrê xwe, ne weye bi bivirê xwe, bi tevr daha zêdetir. Em dibêjin lêkolîn, yê ku em bêjin kolandinê bikê, yê ku li pey tiştekî bigerê, ne weye li ser tiştekî bisekinê ji ber ku fêr bibê, fêm bikê. Û yê ku wî îşî dikin jî em dibêjinê wî re çi? Lêkolîner. Yê ku li ser wê meselê disekinê, yê kolandinê dikê, ne weye di mijarekê de. Belê. Hevalno zingilê me lê xiste dibê xey we deng nekir. Dengê nate me. Belê dersa me xilas bû. Hûn dixwazin pirsekê bikin, pirseke dawî. Em ê. Gelek spasî. Ez jî spasî we dikim. Belê temaşevanê hêja îro jî kurdî hîn dibim li vê derê xilas bû. Heta bernameyeke dî dîsa me bi hev re bin. Bimênin di xêr û xweşiyê de.